şar û dê zemawend û dîlana. Li kolan û şar û dê zemawend û dîlana. Jin jiyan azadî duruşmî serhildana. Jin jiyan azadî duruşmî serhildana. Sîstemên desthilatdar, sîstemên dagirker xweş dizanin ku jin heqîqeta xwe nas bike, rastiya xwe nas bike, dîroka xwe nas bike, wê êdî bêdeng nemîne li beramberî ku tundiya dibîne. Lewma jî dixwazin wê bêpar bihêlin ji hemû aliyan. Ama em wek jinên Bakur û Rojhilatê Sûrî bi felsefeya Rêber Apo û bi projeya Netewa Demokratîk êdî me heqîqeta xwe nas kir û me heqîqeta sîstemên desthilatdar yê ku her û her jinê esas digirin ku dizanin jin zana bibe wê civak zana bibe. Dizanin ku jin azad bibe di encamê de civak azad dibe. Dizanin ku jin bû berpirsyar êdî berjewendiyê wan dikevin xeterê û li gor berjewendiyê xwe nikarin pîlanên xwe li herêmê pêk bînin.